Dem baş xwişk û birayên hêja bersivk ji bona necahê ya ku xwekêtiya berzan bi rastî ne exlaqê min e ku ez bersiva pîrekekê bidim. Lê pîreka ku hurmetê ji xwe re negirê, ji pîrekiya xwe re negirê û ji emrê xwe re negirê bi rastî mecbûr e carna bersiva wan jî werê dan. Ez ê bersiva wê bidim. Gomê çavê xwe vekin got te dît 20, sih, pêncih vîdeo ji me re hatine her yekê ji terefkî xeber ji me re dane. Kuro min dev ji we berdaye û min dev ji min bernadin. Bi Xwedê sebira we bîn min ay. Got Necahê pîreka Fesîh Axa ji Dirbêsiyê got niha bazdaya qûna xwe li hev di pêçaye li dawa Erdogan de rûniştiye. Nefira li min dike û xwe tavêje miletê Êzîdî sêdîkim got qehremanê DAIŞ'î bisekinînin. Na ûn DAIŞ'î ne, ûn çêlîkê DAIŞ in, ûn li ser DAIŞ az bin ji ber ku YPG û APOÇiya pê li serê DAIŞ kir û hêlîna DAIŞ hilweşand. Ûn ji ber wilo az in. Ûn ser bavê xwe Erdogan az in. Çima Erdogan nikarê her tiştî li ser kêfa xwe di Rojava de bike? Ûn ji ber wilo az in. Necahê. Devê min nagire ku ez bêjim xaltîk yan metikê, heyfa yekî wek min gote bikê xaltîk û metik ji xwe re. Tam ti layîqî wan î ew yek bê wela dayika me diya Berzan gote çê bo re derkevê. Wan şilatiya. Wanê ji Xwedê re ne lazim. Wanê devê deriyê banofa. Go bahweriya yekî pênc deqal wana ye go pişta xwe bidin wan. Ew ti layîqî wan î go ji te re bêjin dayika Berzan dayika ma. Tê werê birbira te li ser van layîfa û çirçira te li ser van layîfa pişkê mêzê ji te kevin. Tu ji xwe fêd nakî eybiya reş î. Însana wek te xêrê, başiyê, qenciyê ji xelkê dixwazê. Ma kujan malbata kurd maya ku şehîd ji malbatê wan neçûne? Di nav Berzaniya jî de û di nav Kaweçiya jî de û di nav Kokçiya jî de û di nav Ala Rizgarî jî de û di nav pkk jî de her yek û bi awakî û bi rêkê û ser rêbazkê çûne. Keça te çû bi reza dilê xwe tevayî şoreşa Rojava bû dîfaî ji bona şeref û namûs û kerameta welatê xwe bikê. Çi tirtira te ye te az bê? Keça te siba biçûwa tevlî mala Berzanî jî bû ev çirçira te yê bûwa. Tu ne însanek kurdî û tu ne kurdistanî, xwe di pişta mala Berzanî de veneşêre feqîrê mala Berzanî te eleqederê wan niştenin. Gote hatî bijî mala Berzan de kerem bike tu çima di dawa Erdogan de rûniştî û tu naçê eqlîmê Kurdistanê rûnanê heger tu wilo rasta ij mala Berzan kê. Tu çima naçê zarê xwe nabê tevayî pêşmergê roj û pêşmergê Berzanî nabin xizmetê li wê dê bikin ne xizmetê ji Erdogan re bikin. Ta me zanîbû me bigota rast e tî li wê derî. Ya Necahê û ez hêvî kim Fesîh jinkê bînê ser te hewîkê bînê ser te di vî emrî jî de hewîkê bînê ser te. Ji ber ku însane wek te musteheqa hewî ye ku hewî bê serê. Heq kiriye. Ji xwe fêhêt bike eyb e bes bêhil ku bi cewaba te û reda te û kesê wek te bidin û bela xwe ji min vekin û serê min li bin guhê hev dinexin ev gemara kurdî min vê nexlê ranekin. Tiştik nemaye we ji min re negotiye. Ez ji xwe tirs ji we ti kes ji we natirsê. Tirek û virek in. Ma hûn çi ne heta ku yek ji we bitirsê. Û hêdî hêdî tu gotina ji bo na wî şêxê Şêx Ehmed, ew şêxê ku xwe li wê Tirkiyê pal dayî û bi şev û ro ew jî yê werê bi van zarok û maroka re û heciyana re derkevê, Şêx tu bi roj Apoçî, tu hevalê qehreman Êzîdî, ma min ji ku zanîbû navê diya Berza Necahê ye? Min ji ku zanîbû navê mêrê ye Fesîh e? Min ji ku zanîbû ji Dirbasî ye Şêx? Ez bêjim fi'l û finasê te. Hê? Tê were sibehê ji min re şayê bike û ji min re xweş bike û êvarê tê derkeve Ekber Berzanî û di bin sûretê Berzanî de û ala Berzanî de û rêbaza Berzanî. Bi Xwedê ez fi'lê te bêjim Şêx ez ê bikim û fermana te ji heft gunda rabê. Rûne ji xwe re û carek dê li ser sefha te ber xeberê ji min re newin. Xeberê ji min re newin. Xeber li ser sefha min nehatin. Yekî ji werextagon bibûna mêvanê min muezzez û mukerrem ûna bûn mêvan li sefha min de û muezzez mukerrem ûna derketin jî û min nehişt kes xebera ji we re bidê. Lê her yek hidûdê xwe zanebe. Bijî û her bijî Partiya Kerkerê Kurdistan û bijî Şoreşa Rojava û bijî birêz Aldar Xelîl û bijî birêz xwîşka me, dayîka me Îlham Ehmed û bijî General Mezlûm Ebdê û bijî YPJ û bijî rêxistina Îdara Zatî Qesedê û YPGê kuro hemû şervanê wê derê. Ez we hemûçka. Qurbana wan dikim û xwîna wa xwîna wa heram li binê pêlava wan didim. Binê pêlava wan şervanê azadiyê didim. Ev ê ku xwe dikin gemara kurdî ez behsa wan dikim. Silav û rêz.